Di navberê me de em pirs dikin. Em pirs dikin em dibên Adem xetiyê kir, zenbî me çi ye? Em ne di xetiyê de. Ev sualê me bi xwe ji xwe pirs kirî û her kesî wem kir ji xwe pirs dikin. Em zenbî me çi ye Adem xetiyê kirî? Sualê dudiyê em ji xwe pirs dikin em dibên Xwedê nikanê Iblîs bikuje me jê xelas ke. Ê siyê em pirs dikin em dibên xêr Iblîs me kine em daîf in. Em xêr Iblîs Em guhê xwe vekin, em dilî xwe vekin, em di guhê xwe bibîsin û dilî xwe de biçînin û vê nimetê em bi xwe re tim bi hişîn bidin û em pê deng kin û çi ca bê gindê pê dinê. Sualê yekem pirs dikin em dibên Limaza xelasa Allah al insan we lam yexellas şeytan? Xêr Xwedê însan xelas kir û şeytan xelas nekir. Ekîd em gî jî pirs dikin vê sualê. Ê yekê însan Tebîetê însên tebîê turabî ye, tebîê axê ye. Şeytan ew îblîs tebîê narî ye. Fe tebîê narî tebîak selb e, em bi erebî dibên selb. Selb yanê ne dixeyirê û ne tecdîd dibê. Bes însan tebîê xwe tebîê turabî dixeyirê û tecdîd dibê. Qabilê tecdîd we texyîr. Bes tebîe selb ne texyîr û ne tecdîd dibê. Fe heva ferqê me û îblîs e. Em Tebî'ê turabî ne, hewa tebî'ê narî ye. Fe bîdaya ez ji we re denkim ino xetiyê çû çêbû. Îblîs yek di nav melîkê Xwedê de bû. Îdrîs Îblîs mexlûq e. Em me'mûl in. Xwedê em çêkirin. Dibê Allah ecene we xeleqe Adem. Yanî em ji ecînê axê çêkirin. Fe Îblîs mexlûq e, em mesnû in. Xwedê em çêkirine. Xwedê got, Leqed xeleqna nuxliq l-însan ala sûretîna we şebehîna. Yanî em sûretî Xwedê û şebehê Xwedê ne. Dixa Adem û Hewa xetiyê de bûn, di cinetê de bûn, xetiyê çû birin, xetiyê bi rêkê me'er birin, bi rêkê heyê birin. Fe şeytan xwe kir sûretî me'er, hat cem Hewa, Hewa îxra kir. Îxra kir bi wê darê, îxra kir bi wê sêvê, gi sêve, gi çi darê darê çi bû, ino vê dara xweş e, jê bixwin û di ê dudiyê jî bi çi îxra kir, ino hûn gi bixwin hûn kê wekî Xwedê quwet bin, mehkim bibin. Xwedê naxwaze hûn bixwin, le'no naxwaze hûn mehkim bin wekî gende. Fe xetiyê, xetiyê da me melebisand. Em bi erebî dibên dexele xetiye fî ecsedîne, yanî xetiyê kir canî me. Bes Îblîs xetiyê xwe zetî bir, yanî xetiyê xwe bi xwe ji xwe re bir. Kesî xetî neda gende. Xetiyê nekir canî xwe. Gende bi xwe, gende bi xwe xetiyê ji xwe re kir. Bes ê me ke em beşer, ke em însan, Îblîs xetiyê da me. Bi rêkê Adem û Hewa. Ji wê çaxê û heta demê îro me xetiyê bi şexsekî bir. Me giya me xetiyê bi şexsekî bir, bi Adem. Û nefs li weqet xetiyê gî, xetiyê me gî bi şexsekî hat rakirin, bi Îsa Mesîh, Xwedê me yî pîroz. Adem Adem û Hewa ji xwe re şeytan pê kenî. Bi gende kenîn heta xetiyê li xwe kirin. Fe me got Îblîs selb e tebîetê xwe, tebîetê Îblîs tebîek selb e, tebîek gî heqd û xîrê û dize û vir ti tebîa nicise ne gî di Îblîs de ye. Fe daxa Îblîs Îblîs dim me got di minî melaîka de bû, Îblîs xwe hîşt wekî Xwedê bibe. Xwest wekî Xwedê quwetli bê. Fe emrî Xwedê refid kir. Doxa emrî Xwedê refid kir, Xwedê ew çe kir cehnimê. Fe gende tebîetê xwe nariye, li wê çaxê dibê Allah qet seqeta li Îblîs. Îblîs çe kir xetiyê. Da ket erdê, da ket cehnimê. Fe di wê çaxê de Îblîs çi dike? Îblîs xêr herbê me re dike, vî sualê me naka pirs kirî. Xêr Îblîs ji me xuliye, xêr dixwaze tim em bikevin. Leanno bi Xwedê nikanê, Yekê sûretê Xwedê bişewhînê. Fe teban me got em gî sûretê Xwedê ne. Allah xeleqna ke sureti ke sureti û şebehî. Fe em sûretî Xwedê ne. Fe Îblîs nikane bi Xwedê nikane tim yekê sûretî Xwedê bişewhînê. Teban Xwedê jî li ser sûretî xwe xeyûr e. Her kes ji me em naxwazin sûret kes sûretî me bişewhînê. Fe Xwedê huwe Xwedê me yê pîroz nefs waqt hewa naxwaze kes sûretî gine bişewhînê. Fe Îsa Mesîh. Hat dinyayê ji bo sûretî me açiq bike, sûretî me ecer bike, me ecer wîladê ecer me heyateke ecer bide me. Tebîetê îblîs Tebîetê îblîs tebîetê şeytan ye, me got tebîetê gişt vir re û gişt tiştî nerind e. Were bi îblîs re bibe. Em ferqê arleqê tebîetê me û tebîetê îblîs em ji hev derxînin. Bi îblîs re bibe bê te virreke, ew bê te dizeke, ew bê te te tiştî nerind dike, îblîs çawa dibe? Îblîs kêf dike. Xêr e tebîetê gindiye. Tebîetê gindiye. Bes were bi însankî re bibe Te vira dike, ew te diziyê dike, ew te zinê dike, ew te tişkî nerind dike. Welew te bibîne dike û te diye dike, te re dibê no, ez nakim. Xêr e nok, xêr e îtîraf nake. Leeno bil esl hevine tebîetê gendiye. Bil esl tebîetê me, tebîetê xwedî me yê ezman e, tebîetê pak e, tebîetê însanî pak e. Fe vê tişta ne tebîetê me ye. Wê îşmê ge em çiqa bi xwe re, çiqa yek bi me re bibe tiştî nerind te dike, em îtîraf nakin, em tim Bi tiştî tiştî rind em em ji xwe re dibînin em xwe kirin. Tebîetê me rind e, tebîetê me ne tebî îblîs e. Tebîetê îblîs me şeytên birî, me ji îblîs birî. Daxwe Adem Hewa neko me di di mûrxa de me digot me digot ji ji berê de ji hezar sala de xetiyê ser me hat bi rekê Adem Hewa. Me got tebîet tebîetê me me got tebîetê me tebîetek tebîetek turabî ye qabile tecdîd û texyîr. Em tên meselen em bi yekî re bibin yekî yekî îşî nerind dike yekî nomîsiz yekî nerind yekî pîs wer tu vê re bibê la tu çiqa rind î tu çiqa qedîs î tu çiqa însankî pak î Tu çiqo însankî pêrûzî seke çiqo dilî xwe şa dibe. Meano tu zane û zane û bi xwe zane ew ne pak e. Bes dixwe tu ver dibe tu pakî tu tebîetê gende heqîqî didiyê. Tu tebîetê wî didiyê. Lano hewil ser wê tebîetê hat dinyayê. Tu dixwe tebîetê tu didê gende pir şa dibe. Meano însankî ne rind e. Însankî şerrîr e, însankî namûsîz e, însankî îşî ne rind dike, însankî ketî xetî ye. Tu ver dibe tu pakî çiqo kêf dike. Çiqo şa dibe. Em bi tûnokê din jî biftilînin. Meselen ev bi birokî xwe rêber re bibêm tu jinikî. Sekê xuli bibê bixere em mêr im. Welewl çû ez mêr im. Kindur kilî ricûlê. Çû tu mar dibê tu jinî. Xêr qeherî. Lan me tebîetê gende nedayê. Me tebîetê gende quliband. Me hewa wekî Xwedê xiliq kirî me tebîetek ê jina dayê. Bi jinkê re bibê nefs weqt tê bê no ez ne mêr ez jin im ez kilî inûsê. Çû tu mar dibê tu mêrî. Fe nefs weqt dîsa dixerê xêr lan tebîetê gende Em tewê tebîetek din li gende li gende dikin. Fe gi tişt wê tûnî ye. Tebîetê rind, tebîetê me esasî dixwe yek bi navî tebîetê me ban me dike em kêfxweş dibin. Bes dixwe bi navî tebîetek ne ê me ban me dike înan ke em pir xwe li dibin û meha ino em wê tûnî ne. Em ê werin Irmiye Îsahê de û 80 ji ayetê yekê heta dihê. Xwedê me yê pîroz bi Nebî Ermiye re got çi? Şebî Yehûd pir bi xetiyê de diçû. Bi Ermiye re got, Ermiye bi Xwedê re got, Ez çû şebî xwe çêkim. Got, Şûrê min her virekê bi te dim. Got, Here malê fixarî. Malê ê ê kwîza çêdike, ê tiştê fixar çêdike. Got, Her malê gende ez ê li derê şûrê bi te dim. Eva hat, hat çû malê fixarî. Sekir qêpixist silav da Fexarî Sekir Fexarî î rûniştî û zanin gî berê bi linga çê dikirin û kwîzik çê dikirin. Ê kwîzikê çê dike Xwedê şûr da Ermiye. Bi Ermiye re got ku bi bi genda re deng ke bi bi Fexarî re deng ke vê re bide bistîne. Û te rîmik ser vê tiştî ye eywa Fexarî lazim Udda snanî min cedîd. Ve dixa bi genda re deng dike teban Fexarî Î vayî kwîz çê dike û î fixar çê dike, îhsasê gênde û aqlî gênde û mêjî gênde gît pêçê gênde daye. Yanî pêçê gênde her aqlî xwe terkîz ke wê tişta pir rind û xweşik derdikeve. Gi kwîz e, gi tiştek din e pir rind derdikeve. Fedaxa bi ermiye re ket şo re xwe ji bîr kir. Destî xwe ji bîr kir xero bû ew kwîzo. Daxa xero bû Ermiye vê re got, Ku qisîra av ke. Ez ez ketim hedîsê te bi min re ket hedîsê te xwe ji bîr kir te xera kir. Bê kwîza. Ku xema mexe, kenî, bil'ekis bi dilek kêfxweş bir. Û em ê naka tekr tekr û ecer çêkin, em ê tekr yek ecer çêkin. Hew heriya quliban cak din li hev xist, cak din dîna çêkir. Yek çêkir ji wê rindtir derdiket. Fe Xwedî me yî pîroz, Xwedî me yî ezmanê hêca em li me dikin me giya em temo wekî wê kwîzê ecer me çêkê. Teno ê kevin xero bû. Şeytên hat, iblîs hat em xero kirin, em kirin xetiyê. Fe Xwedê got, got te dî vê kwîza çû ecer çêbû. Wa gonim şehbî te ecer çêkim. Şehbî te xero bûye û min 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 ehd ji xwe re biribî eke şehbî te dihelak kim. Bes te dî vê kwîza çû ecer çê dibê? E gonim şehbî te ecer çêkim her bi şehbî xwe re bibê. Vê tişta pîşê kwîzî ne. Em çû li erdê dikevin em kê bişkin. Xêr e li eno em orta xwe nabin ecîn. Bes Reb Yesû el Mesîh hat Ge me ecerde çêkê. Wekî wê Fixarî Elazem lano me got em însan em torabî ne. Ge em torabî bin em qabil li tecdîd û qabil li texyîr in. Yanî em çê dibin ecerde. Xwedê hevîrî me distirê me ecer çêdikê. Reb Yesû El Mesîh hat dinyayê çû ser xaçê xwînê xwe rijand ji bo me ge me wîledê ecer bidê me. Ge me ecer çêkê wekî wê kwîzî. Doga faradan em bibên em ji Amerîka xwele ne û em kê em nikarin bi Amerîka em kê Amerîka çû pêgînê ke em nagînin ginde em çi dikin? Em alemê ginde tînin em alemê ginde dişewtînin. Alemê ginde çi ye? Me Amerîka xero kir me xero nekir. Bes alemê ginde çi ye? Alemê ginde bîmesel Amerîka yani sûretî gindî ye. Fe vê bi vê rêkê em dibên ge em bi te gin em ê te bikujin, em ê te xera bikin. Fe Îblîs cî wî tûnî ye. Dixwaze tim sûretî Xwedê bişewhînê. Dixwaze sûretî me bişewhînê, me tim di xetiyê de bêlê. Fe heva herbê me, heva herbê Îblîs bi me re ye. Ji bîdayê kewin de û heta naka hev herbê Îblîs bi me re ye û leno Îblîs tebîê xwe narî ye, Îblîs tim seyterê kanê ser me bike. Bes Reb Yesû El Mesîh hat, Xwedê me yê ezmana Îsa Mesîh hîşt ke em vê vê ew ê vê vê xetiyê ser xwe rakin. Vê çitonî ser xwe rakin? Bi Yesû Mesîh îman kin, Yesû Mesîh di heyatî xwe kin û wesayê Xwedê em bistînin û em bimeşînin. Fe vê tonî em kanin xwe mehfeze kin şeytên lano Xwedê me yê pîroz, Xwedê me yê ezmana dixwaze sûretî me pak bê. Yanî Xwedê pir ji me kir, pir ji me me kir û hat Xwedê lê xwe yî tek î wehîd î li ber dilî gendi biha ji yemîn Allah da ket, ji erş semawî da ket, da ket erdê, ezab dî, te'lit dî, tujî dî, çû ser xaçê û mir rûyê siyê re bû, xetiyê me da xist bi xwe re, em ji xetiyê derxistin. Du ayet, du ayet pir xweş hene, noka ez ê cara bibêm. Butros, Risalê Butros ê dudiyê, Esahê dudiyê ayetê çarê dibê, Le'ennu in kana Allah lem yeşfiq alel melaike qed axta'u bel fi selasil zalami tarahahum fi cehennem. Yanî Xwedê melaîkê ê gul gendi nekirine, ê li ber dilî gendi biha, wanê bi şeytên, bi îblîs re girtine, çekirin cehennemê. Û ayetê dudiyê dibê çi? Ayetê dudiyê Rûmiyê, Risalê Rûmiyê, Îsahê 80 ayetê 32 yê. Dibê, Ellezî lem yeşfiq ala ibnihî bel bezelehu li eclina ecmeîn. Xwedî me yê ezman a, Xwedî me yê pîroz. Dayî xwe şand bû ser xaçê. Xwedê didî. Daxa Îsa Mesîh li ser xaçê, Xwedê didî. Didî çû diezibê. Didî çû dêşînin, didî çû lê dixin, didî çi dikim gende Xwedê sebir da xwe le'enno Xwedê kanî hew însana gî bikuştana Îsa Mesîh kanî wanê li dûr gende gî bi şorikê re înha kirana bes wa nekir xêr wa nekir le'enno ku wa bikira ez û tu xelas nedibîn ku wa bikira ez û te em kê heta naka di xetiyê de wana ku wa bikira heta naka alem gî kê di xetiyê ba Îsa Mesîh hat ji me re ser xweşê Îsa Mesîh daxa teslîm kirî, erd dîwarî heykel peqî, dinê gî reş bû, ewr gî daketin. Heva qanderî qanderî. Vê vê hêza vê tiştî çêbûye tiştek pir mezin bû. Tiştek pir mezin bû bî siqût iblîs. Siqût iblîs tiştek pir mezin bû însan xelas kir. Daxa dibe ya ebetî ixfir lehum innehum la ya'lemun. Yanî tsewwer ke yek yek li te dixînê te kutek dike te xwînê te derdixe ser xweşê û bi te re dibe di vê re dibe ya Rebbî bavê min ê ezmana gende af ke leno nizanin. Seke dilî xwe çiqa mezin e, dilî xwe çiqa birehim e, dilî xwe çiqa hêca ye. Yanê em daxa dibên dibînin, daxa em dibînin ji bîdayê tekwîn de em di xetiyê de ne û Xwedê herbê bi Îblîs re dike ji bo me çiqa enbiya hatin, çiqa wesaya hatin fe însan xelas nebû. Leno Îblîs Îblîs pir mekin bû. Îblîs pir mekin bû û seytara bi kul basata ser dibir. Yanî şe'bî şe'bî Mûsa 40 salî Xwedê nan didaye, nan ji ezmên nadiket. Yani tesewwer kin ge ez û te em bibînin Xwedê nan ji ezmên didê me û sex ji avê ji ji sexir avê didê me û kincê me 40 salî netên xeyrandin, kincê me tim ê berê ne. Qiçkê qiçkê qeçko bûn û hîn kincê xwe ê berê ne. Yani çiqa tiştkî pêroz e, çiqa tiştkî rind e, çiqa tiştkî xweş e. Xwedê çiqa çiqa dilbirehm e. Daxa Mûsa çû çê, çû ser cebel wesaya tînê di para re zer kom kirin û xwedîkî xwe çêkirin ku Mûsa çû nav tilê û em xwedîkî xwe çêkin û em bi xwedî xwe kin. Yani Xwedê bi Mûsa re got, ku Mûsa tu li virî ku şe'bî te xwedîk ji xwe re çêkirin. Ku hekî şe'bî te helak bikim, hekî şe'bî te şe'bî te çênabe, şe'bî te xelas cê re tune. Fe Xwedê ku çi? Gulê Xwedê çiqa dilbirehm e. Mûsa bi Xwedê re dibe, dibe ya Reb, dibe şe'bî min, min ji Misirê derxist, 40 salî li pê min tên û û min ji wan re digot tu Xwedê xelasa ye, Xwedê xelaskirinê ye, tikê wan ji bin destî Fer'on derxînê, te wan derxê fereliqiyê. Fe ez rica ji te dikim tu şe'bî min av kê. Xwedê diftilê ser şûrê xwe. Tesewwer kin Xwedê min te got Xwedê tişt Xwedê ve ser tene Xwedê diftilê ser şûrê xwe. Kê şe'b helakê ji helak diftilê. Divê Mûsa her şe'bî xwe re deng ke bila biftilin ser şûrê te û wesayê te le'enno min ginde min şe'bî te av kir. Yanê Xwedî me pir bi rehm e. Xwedî me pir xwedîkî hêca ye. Xwedî me pir xwedîkî bi rehm e. Yanê Adem û Hewa tiştên çûçik ez cara bibim Adem û Hewa deqê xetiyê çêkirine çûn deqê xetiyê çêkirine li xwe nirîn nizanîn tehzin e, nizanîn xof heye, nizanîn tirs heye. Behdê wê tişta dîn tirsîn. Daxa Xwedê hat çûn çi kirin? Bi wereqê çil û ê hejîlê pişê ser xwe girtin û ketin pişt darê xwe veşartin. Xwedê ban dike Adem Hewa ku ne tirsîn. Xwe veşartin. Tirs zanîn. Dîsa Xwedê ban wan kir ku werin jê re cild jê re cild çêkirin leno cild bîdûm snîn û snîn. Dîsa dest ji wan berneda. Jê re cild çêkirin ku bila leno ku wereq wereq il tîn ê eşk bibe ê bikeve. Bes cild eşq nabe nakeve. Xwedî me herdem herdem bi me re ye, herdem destî me bernade. Bes îş em destî Xwedê bigirin, em destî Xwedê beredin. Xwedê destî xwe vekirî tim bê werin, werin ez we xelas kim. Îsa Mesîh hat ji bo me me xelas ke. Feheqe em vê tiştî vê tiştî ji xwe re çûçik nebînin. Doxa em tên Şûrê Îsa Mesîh dibînin û em Îsa Mesîh ji xwe re dikin heyatî xwe û em derin tiştî din dikin. Fe Îsa Mesîh em ji xwe re muxelis nahesibînin. Em hatinê Îsa Mesîh û ser xaçê em keeno qe nehatî, keeno qe ne îşmê min û te hatî. Pir ji însan hene wî to nîne. Hat hatine dinyayê û ê herin ji dinyayê û Îsa Mesîh nas nekirin û ne xelaset birin. Fe rica dikim em Xwedê me tev pîroz ke, Xwedê me tev di Ne'metî Îsa Mesîh ke, ne'metî Îsa Mesîh di zikî me ke, em îman bin û em bi emelê Îsa Mesîh bikin ku Xwedê me bi xwe re di ne'metî xwe ke, ke em vê hatinî Îsa Mesîh em li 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 boşiyê nedin, li arê nedin, em ji xwe re muxelis bi, ji me re muxelis bê, em pê heyetî xwe pîroz bikin. Amîn. Ez we tev pîroz dikim û her yekî li vir hazir bê ne'metî Xwedê standî. Ez li me dikim. Di heyatî xwe ke û pê rabe û Xwedê tev gendê pîroz ke û di rêkê doxriqiyê ke û ji îblîs dûr xîne. Amîn. Saeta we xweş û Xwedê we tev pîroz bike. Bo sebrê we, wextê we. Spas, saet xweş. Ez dua dikim ku Xwedê ew nimeta hanê bidê me jî ku em karîbin em ji îblîs re bêjin na. Gelek cara em nikarin em bêjin ino îblîs bela xwe di me didê. Gelek cara em kemirov em bela xwe di îblîs didin. Fa ka em hemû wilo bi hev re em ji piya bisekinin û em duakê bikin û em bi hev re wilo bi dilekî, bi canekî em bêjin ya Xwedan em dixwazin ku tu qewetekê bidê me, tu hêzekê bidê me ku em ji îblîs re bêjin na. Ya Xwedan tu pîroz î, tu hêja yî, tu li ser her tiştî re ya Xwedan. Tu hêja yî ku tu bilind bibê di jiyana me de, tu hêja yî ku tu pîroz bibê, tu hêja yî ku tu serekê jiyana me bê. Wê hêza ha bide me ya Xwedan ku em karîbin em bêjine şaşîtiyê, em bêjinê naa. Wê rûmeta hanê bide me ya Xwedan ku em di nav gelê xwe de em karîbin em bi hêz bisekinin û em vî şerê hanê re bêjin naa, ji ber ku şer ji îblîs e, ji ber ku nexweşî ji îblîs e, ji ber ku tiştê nebaş ji îblîs tên. Tu Xwedayê hêja yî, tu Xwedayê aştiyê yî, tu Xwedayê rûmetê yî, tu Xwedayê ê ku rehetiyê didê. Tu ti carî tu nexweşiyê nadê. Em ji te re şikir dikin ji ber ku ya Xwedan ev gotin bû weke Xwedan derman ji canê me re û ji rihê me re. Em navê te pîroz dikin bi navê Bav û Kur û Rihê Pîroz. Xwedan yek. Amîn. Saet xweş.